Yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê Amrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Amrîkê wez romî me bilê delalê wez romî me Xwelam çavê direj belek Aşqê keçika gundî me Qurban çavê direj belek Aşqê keçika gundî me. Amrîkê ser bizêre bilê delalê ser bizêre Amrîkê ser bizêre bilê delalê ser bizêre Amrî gula bajêre bilê delal gula bajêre Heyfa çavê direj belek Amrî zîdane mêre Heyran çavê direj belek Amrî zîdane mêre De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê. Amrîk seva ticara bilê delal seva ticaran Amrîk seva ticara bilê delal seva ticara Kevo kal ser min nara bilê kevo kal ser dara Heyfa çavê direj belek Ketiye destê neyara Xwelam çavê direj belek Ketiye destê nezana De yar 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 de yar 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 de yar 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 de yar yar De yar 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 de yar yar Bê te sebra min nayê De yar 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 de yar yar Bê te xewka min nayê. Belê me Qumrîkê bir gerand. Li ser kî derê me gerand? Tu Ser birca belek. Ser birca belek gerand. Belê bername Awazên Zêrîn dest pê dike. Hefteyek nû bernameyek lê em li hemberî hev ne. Niha em li Rezê Mîran e. Ango em li birca belek in, li ber çema Dîclê ne. Pêşberî me jî pira Cizîrê ya kevn dixuyê ya nû dixuyê û her weke dîtirik em bi gelemperî em dikarî bêjin rewşa Botanê wek Cizîra Botan xwezaya wê dewlemendiya wê hemû bi yek dîmenê de me anî li pêşberî we. Niha mêvanek gelek bi qedirbilind nav me de vê hefteyê ew ê li pêşberî we be stranê xweş û dengê xwe yê xweş bernameyek xweş ew ê me bide borandin. Mêvanê me bi gelemperî li vê derê jiyan nake, derveyî welat jiyan dike. Lê belê salê carek ez barim vê dê ye. Bi sed xwerê? Çawa carek? Çar ca, pênc ca. Çar pênc ca. Tamam. Wê çaxê em berê xwe bidin mêvanê xwe, em bi hevdu re mêvanê xwe guhdar bikin. Tu bi xêr hatî, ser sera ser çawa hatî. Gelek spas, xêrdar bî. Spas dikim ji bo vê keda we û her hevalê me yê hazir. Weke we got bi rastî ev belkî sih sal e ji Cizîrê derket me bez belkî fîzîkî derket me mejiyê xwe rihê xwe ez tim li Cizîra Bota me. Û salê sê çar cara ziyaret dikim. Zaten te got sê çar cara diçim têm. Û ji min re xewnek bî bi rastî ez wisa li Birca Belek û li ber şatê Cizîra Bota û her wisa li kêleka Çiyayê Cûdî û li pira me ya dîrokî û bi dost û havalê wekî were ez rojek bernamek çêbikim. Berê em bernameyê bikişînîn. Wê çaxê car dê em hatin cem hev, me got em dixwazin bernameyek bikişînin bi hev re. Wê çaxê jî te gotî bê xwestegê min ez dixwazim yanî xeyalê min de bû pira Cizîrê û çemê Dîcle bixwiyê. Bi vî awayî dixwazim bernameyek li dar bixim. Ev bername jî bî nesîbê îro. Gelek spas. Ez bawer im bernameyek xweş yê çêbe yê gor dilê te jî be, gor dilê me, gor dilê temaşevanê me jî be. Em ê hinek dî sohbet bikin. Lê belê niha kesê ku me temaşe dikin belku nabînin lê em bibêjin. Niha gelek mêvanê me ku ji derve jî niha me temaşe dikin hene. Ji bona wê jî em stranek dî guhdar bikin. Em ê wisa sohbeta xwe berdewam bikin. Baş em dengbêjîkê bêjin. Dengbêjîkê em bêjin kerem ke. Ay ay li me xerabo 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 Wele yadê xerabe Bile yadê xerabe Tanya sêleyê heşa mûşeyê Şûna ram û salê te kulin heft qalib sabûna ji rûyê min a bey. Wele yadê şansê min tune yexbala min kêm e Delaliyê dilê min tolazî çav li der e. Sing û berê min spî ye mîna serîk panîrê koçer a. Gidiya sîr li ser e bes e xerab o xerab o xerab o. Ay ay li min ay ay li min ne tu xerabî dîna. Xerabo kuradina me bîstî te yek xwestî Ez ê bi dilkî şikestî hatime daweta te jî xerabo. Dehekê aşmi têtir bê bila sed pîroz bê li wî canî wî cesetî. Dehekê aşmi xirabtir bê wezê tu nifira li te nakim. Tu wê taliya taliyê bibî komek hestî têkevî ber vî destî. Bes e xerabo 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 ay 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 li min ay ay li min ne tu xerabî dînoy. Saet xweş. Xweş. Xerab bû. Ev herem herema torê ye. Torê ne Devoka wê de diyar e zaten. Devok min jî wisa ferq kir ne devoka Ne herema Botanê ye. Muradê Kinê. Gelek xweş bû. Belê gelek spas. Muradê Kinê jî evî jî em bijîn bi rastî jî Derya ke hunerê Yani alî dengbêjî Botan ji xwe Dengbêjê wê pir in. Lê dema tu aliyê tora dibêjî Muradê Kinê sereke ew tê bîra Girêdayî heve hezex. Nêz in, nêz in jî. Li şêweyê wa axaftin em jî hinek. Anîna we ya ser ziman yani hêstên ku anîna ser ziman çekî cudatir e. Lê ev stran bi devoka jinê hatiye gotin. Ji xwe jin gazinda xwe dike û pirsgirêkê xwe têne ziman. Êşa ziyan dike, gazindê xwe têne ziman. Gelek xweş bû. Narîxan Cizîrî em wisa bêjin karê xwe yê xebat yê hunerî bi qasî çend salan e dimeşîne? Wekî mirov bêje profesyonelî 2007 pê de min dest pê kir. 2008 min berhemek çêbikir û tevayî li Ewropa ez hunera xwe dikim ji ber ku bingeha min li wir e, ez li wê derê jiyan dikim. 2094 ez ji vir çûm. 2000 jî ez tam ji welat derketim çûm. Ev 23 sal ez li Almanya jiyan dikim belê. Mirov dikare bêje nîvê emrê min li wê derê çû mixabin. Bes her xewn û xeyalê min ez rojek vegerim welatê xwe. Niha hinekî şert û mercê jiyanê wisa pêwîst dike em li wir bin. Salê ewilî hindekî zehmetî çêbûn me nekarî em werin. Bes niha em rehet tên diçin. Salê disa cara ez diçim têm. Wekî min gotî bawer bike ez tiştek bêjim. Ev 23 sal ez li wir im û deh sala jî metrepolê Tirkiyê min jiyan kir. Min heta weke roja îro tim xewn û xeyalê xwe de, di xewnê xwe de me her Cizîra Bota dît. Mesela min seh sala li derveyî welat min jiyan kir, min rojekî xewnekî biyanî nedît. Tim yanî xewnê min li ser welatê me bîn, ser welatê me bîn belê. Bêrîkirinê mirov li kû derê bi xewn û xeyalê mirov jî wî awayî. Yanî mirov nikare li welatê biyanî bêje ez dikarim ji vir bim ji ber ku Her gul li ser axa xwe, li ser koka xwe jiyan bike baş e. Şert û mercê jiyanê wisa kirin. Em wî wextê çûn bez mirov dikarê bêje bandora huneriyê yanî xerîbî. Ji xwe ew xwe diyar dike. Mesela bibêjin dema ku mirov stranek jî dixwîne, stran jî bi nava xwe de esinde wê bêrîkirin û hezkirina welat tîne ziman. Belê rast e. Ew hêstê kur dema mirov stran dixwîne, dixwaze Awaz bide jî hemû asta bêrîkirina welat hinek dîtirik dewlemend dike, xweş dike, bedew dike. Belê rast e. Hinek dîtir jî ev xwe di stranên te de jî didin diyarkirin ji xwe. Belê. Wekî min gotî mirov dikare bêje em fîzîkî belkî ne li vir in bes bi ruhê xwe û bi mejiyê xwe em tim bi welatê xwe re ne û em di stranê xwe de û em bêjî di Xewn û xeyalên xwe de, pêşeroja xwe em li ser welatê xwe difikirin. Ev 20 rojek ez hatime Cizîrê, min kêmasîkek dît bila temeşevanên me biborînin. Pêwîst nake lêborîn jî bixwazim, eva ferz ez dibêjim. Min Cizîra Bota de kêmasiya zimanê dayikê dît. Hinek kêm xebitandin. Mixabin bi zimanê duduwê diaxivin, em bêjî ne zimanê dayikê diaxivin. Pêşeroja mirov zarokê miro ye. Eke mirov zarokê xwe bi zimanê dayikê perwerde nebike ew pêşeroja xwe mirov digirê. Ez dibêjim wekî dayikek welatparêziya herê mezin zimanê dayikê. Eke mirov zimanê xwe parast mirov dikare welatê xwe jî biparêzê. Bes helandina mirov zimanê mirov e. Ziman wenda bibê Yanî sadî heftî gelek ez di Cizîra Bota de tirkî werê axaftin. Eynen wisa ye, zanyarek mezin heye, zanyarek navdar heye, dibêje dema ku te ziman ji bîr kir, ji wê de û pê de tê her tiştî ji bîr bikîn. Rast e. Yanî bingeha her tiştî wek te gotî ziman e. Bangavaziya me jî li vê derê, kesê ku me temaşe dikin. Ew qasî me bedel da, ew qasî me welatê xwe heta roja îro bi stranê xwe, bi keda xwe, bi bedelê xwe, bi canê xwe me me parast. Tiştekî gelekî biçûk e, mirov di mala xwe de her kes perwerda xwe bi zimanê xwe bibîne. Yanî ez dikarim mînakek jî bidim serfirazî min çar zarok li Ewropa mezin kirin zimanê dayikê li pêşiyê ye yanî heta zimanê xwe hîn nebin zimanê di duwê nikan lal dibin zaten. Eva pirsgirêka zaroka de je me xwest em ji gelê xwe yê Cizîra Bota re bêjî em hêvî rica dikin. Ev ev bendewariyek e. Belê belê. Yanî gazind û bendewarî nava hev de ye. Belê tiştekî pîroz e jî yanî mirov zimanê xwe biparêzê çanda xwe biparêzê. Hezar sala em wekî gelê Kurd hatin wendakirin, bes em çi hatin parastin bi çêrokê xwe, bi stranê xwe, dengbêjiya xwe heta ku rêxistina me derket em parastin. Min jî dixwest ez hinek meselê bînim ser vê. Belê. Bernameya Awazên Zêrîn jî bi gelemperî di nava xwe de hinek dixwaze vê derê xwe pêş. Yanî em bingehîn bêjîn ya bingeha zimanê Kurdî Ya herî zêde zimanê kurdî parastî ji ku ji bo demê borî de zimanê kurdî alî nivîskî de lawaz bî, zeîf bû. Belê belê. Ji bo lawaz bû gelemperî bi stran, kilam û dengbêjiyê hinek ev ziman. Heta roja me îro anî. Îro jî em dixwazin hinek dîtirik vê rastiyê nava civakê de hîn baştir bidin nîskirin. Ciwanên ku me temaşe dikin va kilamê hejbîr nekin, hêstên kûr û dewlemend ji wa bistînin. Em jî hinek va daxwaz dikin em stranek dî bistînin. Em herin Cizîra Botan. Stranek dî em herin. Çûn Cizîrê. Em bi hev re bêjin. Çûm Cizîrê baxçeye hatim Cizîrê baxçeye Çûm Cizîrê baxçeye hatim Cizîrê baxçeye Gul û sosin nav daye dilo Gul û sosin nav daye Mêl û lawek dil heye Gund û cîran çişme ye Mêl û çavreş dil heye Dilo gund û cîrana çişme ye. Cezîrê beravê hatim Cezîrê beravê Çûm Cezîrê beravê dilo hatim Cezîrê beravê Roka girtî xwe navê dilo Roka girtî xwe navê Mê divê lawek ramûsim dilo vê saetê vê gavê Mê divê lawek ramûsim dilo vê saetê vê gavê. Bajêre xweş bajêre yar fehîmaye Bajêre xweş bajêre ji mêrî dil maye Bajêre xweş bajêre yar fehîmaye Bajêre xweş bajêre ji mêrî dil maye Singa zer ber paşkêre yar fehîmaye Singa zer ber paşkêre ji mêrî dil maye Ramûsa ji boy min xêr e yar fehîmaye Ramûsa ji boy min zêr e ji mêrî dil maye. Bajêre li ber debistan yar fehîmaye Bajêre li ber debistan ji mêrî dil maye Sênga zer ber falkistan yar fehîmaye Sênga zer ber falkistan ji mêrî dil maye Ramûsan 120an yar fehîmaye Ramûsan 120an ji mêrî dil maye Bajêre xweş bajêre yar fehîmaye Bajêre xweş bajêre ji mêrî dil maye. Bajêre li ber dezevî yar fehîmaye Bajêre li ber dezevî ji mêrî dil maye. Sênga zer ber fal kevî yar fehîmayê. Sênga zer ber fal kevî ji mêrî dil mayê. Ramûsa ji boy min kevî yar fehîmayê. Ramûsa ji boy min kevî ji mêrî dil mayê. Bajêre xwe ji bajêre yar fehîmayê. Bajêre xwe ji bajêre ji mêrî dil mayê. Fehîma ez barim çîrokek vê lê diborê ne wisa? Çêroka Yar Fehîmayê Cizîra Bota çêbûye û rehmetiyê hunermendê nemir Mehme Arifê Cizîrî yanî nivîsa wê û çêroka wê li ser xwe bi xwe çêkiriye, evîna wî ye. Xwediyê evînê Mehme Arif e. û Ji bona wê ev stran girtiye Fehîmayê jî Cizîra Bota ye û te dî berê navê Cizîrê digotin bajêr. Belê. Gotina bajêre xwe ji bajêr e li ser Cizîra Bota ye. Belê. Navê Cizîrê te dî gotin erebî ye, Cezîr yanî ada. Rast. Weke dîtirê carê digotin em ê biçî bajêr, ji bajêr e, bajarî ne. Taybetî meselen bijîm kesên berê gelemperî jiyan hinek direk li gunda bûya. Belê. Dema ku berê wan diket niha jî wisa dibêjin. Belê belê. Bajarî ne. Berê wan dikeve mesela dibêjin em biçin navenda Cizîrê gelek jî dibêjin em biçin bajêr. Mesela dibêjin ehlê gunda û ehlê miletê bajarî. Belê eh. Dayika min ji bajêr bî dabîn gundekî dûra Cizîrê ca gundê Hezexê ca digotin Emîna Bajarî. Erê erê ew jî. Diya dayika min ji vir bû çûbî gund digotin Emîna Bajarî. Ne digotin Emîna Cizîrî. Erê erê rast e. Em Cizîrê xwe serbilind in û kesê me temaşe dike silav û rêzê me ji bo Em hemû ye. welê bêjin niha hinek xebatên te bi çi astê de ne, bi çi aş em bijî rê rêgezê de ne. Xebatên nû hene, tu hinek xebatên nû difikirî pê derê bixîn pêşberî temaşevanan. Belê belê çawa xebatê me berdewam in wekî tu belkî hûn ji nêz ve dişopînin belkî ez li aliyê welat zêde naderkevim bes li Ewropa ez tim li Newroza û konserta û em bijî sersalê û em bijî aliyê Rojava û aliyê Başûr ez tim aktîv im. Bername derdikevî. Belê û aliyê di berhemê min niha rê de ne ez di klîba hazir dikim. Pir baş e. Ez ji ber tenduristiya xwe ev salek du sal bî min hindekî navber dabî hunerê. Bez elhamdulillah ez baş im niha ser xwe ve hatim. Gelek spas. Em bijî me kefin qetan. Em hêvî dikin baştir bibî. Em ji nexweşiyê mastir in ana. Gelek gelek wisa be. Demê me biçek kin e. Belê. Yanî gelek xweş tişt hene insan dixwaze bîne ziman hinek sohbetên berfireh jî bike. Lê ji bo demkê me û tarî jî hêdî dikeve. Ji ber wê jî em ê xatirê xwe bixwazin gotinek te ya dawî hebe em hinek bigirin piştre em ê stranek jî Ez dubare gelek gelek spas dikim ji bo keda we û her wisa kesên li pişt kamerê jî xebatê xwe dikin û keda we îro dayî û ji bo me serfirazî bî û Çi kesê navê we niha newin bîra min jî ez bêjim hevalê me me de her wisa hevalên dîn e kesê arîkarî dayîn ez gelek spasî û bi taybetî jî ya we û ya hevalê Luqman jî ji bo min serfirazî bî îro li Cizîra Bota min karibê ez belkî me tam heqê wê nedayê jî. Ne baş bû car dî baş bû. Enê gor derfeta em bijîm ev jî baş e. Yanî teknîkê me ev jî baş e. Hinek dîtirek formata bername awazên zêrîn jî dixwaze nêva xwezayê de hinek derve bide kişandin. Dera ku çi lê rûnê hinek xwezaya wê jî dixwaze bixwiyê. Îro em bêjin em vê de rûniştin. Gelek kesên ku derveyî welat me temaşe dikin hene. Heman awayî hezkirina we li hemberî Cizîrê gelek kes hene. Ev enê bi saya te, saya vê bernameyê. Çemê Dîcle dîtin, ev e Pira Cizîrê dîtin. Û rezê mîra dîtin. Bi heman awayî ev jî hinek jî bi aş dike dilê we em wisa bînin ziman. Hêvîdar em bibin bersiv. Em yanî hêviya me heye. Belê belê. Em hewl didin zaten wê hêviyê pêk bînin. Siheta we hemiye xweş. Ji bo tevlîbûna te jî em gelek spas dikin. Ez jî gelek spas dikim. Vê qasî bila wisa be lê tu diçî û tê. Belê belê rast e. Ji xwe tu piranî te got salê 3-4 care ez diçim û têm. Qismet be carek dî bernameyek dî em ê wisa daha gor derfetê me baştir jî em ê bernameyek xweştir li dar bixîn. Te spasiya xwe ji bo hemû hevalên. Ked da anî ziman. Em jî gelek spasî te got heval Memed jî kesê ku temaşe bike Memed kê ye? Dengê Botan. Dengê Botan em wisa bêjin. Gelek ew jî rastî jî hevalê gelek kedkar e û gelek bi alîkar jî em spasî xwe dikin. Belê bernameya Awazên Zêrîn vê hefteyê Narînxan Cizîrî anîn ser ekranê me. Ew bi xwe derveyî welat jiyan dike lê belê wek wê jî anî ziman salê 3-4 cara li tê Cizîrê ango xwe ji derveyî welat nahêle. Çûyîn hatina wê her tim heye. Vê hefteyê li Cizîra Botan bû mêvanê ekranê we. Heya niha belkû piranî bernameyên ku dervê welat wek Ewropa her weke dîtirik de we temaşe kirîbû. Cara yekê çêbû an berî niha jî çêbû ez nizanim. Berî niha jî li va dera tu derketî bû bernama? Bernama Dengê Botan ez derketibîm. Dengê Botan tu derketîbî. Ez ji xwe em çi bikin em nikarin hevalê Memed pêşe. Her tim her tim wisa Memed sa me dike. Pirsgirêk nîne ne heval Memed bernama me û wî bi rastî jî tu ferq nînin. Em hemû jî dixwazin hinek dîtirek dewlemendiya xwezaya xwe, dewlemendiya dengbêjê xwe, dewlemendiya zimanê xwe bînin pêşberî civaka xwe. Kesên ku hinek baş beyanî mayî hinek dîtirek em li wan cardî bidin hîskirin. Heta hefteyek dî em ê cardî li hember we bin. Em ê stranek dawiyê guhdar bikin. Hebe ne wisa? Em dikarin bêjin. Em ê stranek dawî bêjin. Bimînin xweşiyê de. Dest kirim bi ciwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Belê dara min te weşan Bahar çû te pahî zanî Belê dara min te weşan Bahar çû te pahî zanî. Hêviya me ma di jînê da Bê kes ma me li vê dinê da Gula dilê min çilmisî Hişî nabe jîro pê da Gula dilê min çilmisî Hişî nabe jîro pê da Dest kal kirim bi ciwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Elê dara min te weşan Bahar çû te payî zanî Elê dara min te weşan Bahar çû te payî zanî. Berîn kure cebar nabe Bi dermana rehet nabe Heyfa min te li wê heyfê Ku mirinê çare nabe Heyfa min te li wê heyfê Ku mirinê çare nabe Dest kal kirim bi ciwanî Lê ez xort bûm tu baş zanî Pelê dara min te weşan Bahar çû te payî zanî Pelê dara min te weşan Bahar çû te payî zanî. Spas. Ata kurê Zeynep pîr bû bi kelama waya. Ova çemê Diyarbekirê dîsa îro.